Derî vekirî bihêlin wê hechecik vegerin. Îrfan Amîda, Weşanên Lîs. Romana Îrfan Amîda ya bi navê Derî vekirî bihêlin wê hechecik vegerin ji weşanxaneya Lîsê derket. Îrfan Amîda li gundê Qesra Qelenderan a Mêrdînê hatiye dinê. Dibistana destpêkê li gund xwend. Li Zanîngeha Dîcleyê Fakulteya Perwerdehiya Beşa Mamostetiya Dîrokê qedand. Di bin banê Navenda Çanda Mezopotamyayê de kar û barên kelepora kurdî kir. Ji kovara Rewşenê heya îro ji gelek kovar û rojnameyan re gotar, kurteçîrok û helbest nivîsand. Berhemên wî yên helbest, lêkolîn û roman ji weşanxaneyên Sî, Aram û Lîsê derketine. Romana Îrfan Amîda ya bi navê Derî Vekirî Bihêlin Wê Hechecik Vegerin gelek çîrokan di xwe de dihewîne. Di serpêhatiyên Şîlana Piçûk û dayika wê Zerda, Zerîfe û keça wê Hêlîn, Nesîma û kurê wê Mazlûm de vegotineke kûr ku mirovan di nava fikaran de winda dike heye. Bi gava din ya Hêlînê re wê jî gav avêt û di nav kolanê re herikî lê wekî ne ew, zemanekê di tabloyekê de ji bîr bûbe biherike li kolanê. Dema gîhaştin ber deriyê hewşê, Hêlînê di ser milê diya xwe re li paş xwe nihêrî. Li serê kolanê naz nekir. Asîka di nav toza ku bi tîrêjên tavê vedilîst de wekî peykerekî cît bûbû. Wekî her tişt di hişê mirov de rûnenê valayiya xwe bihêle, valahiyek hişt di hişê Asîke de. Û belkî jî di vê welahiyê re ket hewşê Hêlîn. Destê wê li milê dêya wê sist bûbû. Piştî bi temamî derbas bûn, berda milê dêya xwe û deriyê hewşê xilqand. Dengê ji binê şimika dêya wê dipekiya, di valayiya hişê Hêlînê de doş dibû. Heta ku derbasê malê bûn. Deriyê malê jî girt Hêlînê. Bi şirqîniya ziqatê wekî nû şiyar bûbe li xwe zivirî diya wê. Rûyê wê wekî baniyeke hewanê wilo rawestiya. Derî vekirî bihêl wê hechecik vegerin. Di romana Derî vekirî bihêlin wê hechecik vegerin de karakter hemû bi xelekên ji hev ne dûr bi hev re girêdayî ne. Nivîskar dem dem berê xwendevan dide şerê bajêr. Lê ji şer wêdetir çîroka mirovan vedibêje. Ji her çîrokekê jî êş û keder, kul û derd diweşin. Diyalog û monologên gelekî balkêş ên rêya xwedîtinê di awêneyekê de dide mirov hene. Nivîskarê ku di berhemên xwe de jiyanê baş ji hev vediçirîne, bi saya vê yekê raste rast xwendekar jî dixe kodika muhasebeyê. Bîr bar e, kul e. Her te bi ser bîranîn de def dide. Te li vegerê sor dike. Nahêle ku bi ciyê xwe re bi axa ku li ser dijî re yeker bibî. Tiştên tu bi xwe re tînî jî tiştinan bi xwe re tînin. Ne tenê ne. Ew tiştên ku bi tiştan bi xwe re tînin bîrê dikolin. Alavên bîranînê pîne ne. Mirov mekanan bi mekanan pîne nake. Lê bîranîn dixwazin vêya bikin. Ger hûn ê ji ciyekî herin, herin. Nivîskar Îrfan Amîda di vê romanê de vegotina xwe kûrtir kiriye û di destpêka şerê nav bajêran de derûniya jinê bi hûrbînî dihûne. Bi rastvegotinê peyamê nade, lê vê yekê ji xwîner re dihêle.